Li her cihî li bin rêz û silavan qebîl kin. Berêzan ji bernameyê derbirîn Esatê Samî dê digel hewe de bûn. Berêzan, em ê di nava senterê parêzgeha Dihokê de di gerhanekê keyn boçûnê cuda kirîn derbareyê serê salanî. Em ê li destpêka serê salanî de bizanîn li sala 2017 xelkê çi boçûn hene, xelk yê reşbîn e yan jî xelk yê geşbîn e. Bila bîneriya hewe badîna sad bît. Em dê geranekê di nava senterê parêzgeha Dihokê de keyn. Em ê di sala 2017 de. Carê tu evê salê dê çawa bînî? Tu dibînî guherîna jimareye yan jî hemî tişt ve dê te guherîn? İnşallah pêşekî em xêra nadikin, gelek xêra ser çawa hatin. İnşallah me emelekey bite guherîn quweta Xwedê. Piştî budcey inşallah bite tewqîhkirin, inşallah belkî bite guherîn. Sala borî te çawa dît? Xwedê sala borî geleka ya nexweş bû, ber vî wez'ê û qeyranê û ber va şera û yanî çi xweşî me nedîtê ra. Bele. Tenê li dev me guherîna bijîn sala ye yan jî em jî bi xwe gel têne guherîn? İnşallah quweta Xwedê belkî em jî bêne guherîn û hêviya Xwedê wisa. Guherîna serê salê yanî bijîn 2016 bû 2017 tenê guherîna jimarê ye yan jî ev guherîna yanî hemî gurankariyê jiyana mirovî jî derdiket. Birayên Firatin destpêkê bi reya min ez sala 1995 li xelkê Dihokê pîroz dikem û ez bîna bo 1995 nîka yanî em ê di sifrî ne piştê ve ne 2017 li def me def me 95 e. Belê bo çi tu dibêjî 95 e? Em herê pişt ve zivrîn paş ve zivrîn e li def me paş ve çûn def me nîne xir pêş ve çûn em bere piştê ve zivrîn. Belê 95 çawa bû nû keti çawa bû? Hemû nefsî yek e kekê 95 neyî bit bila nûke sekete kekê mayî 97 bî 98 bî bila sekete 95 nûke. Belê ez wisa dibînim. Tu dibêjî bo çi hawlatiya barî bi 2017 nîne? 2017 barî pê nîne. Belê bo çi yanî tu dibînî emelek nîne yan jî bêjî hikûmetê welê kiriye ku xelkî barî êdî 2017 nebî. Belê tu zanî çawa ye ez dibînim ê salê çûyî ê me gelek ezab û qeyran û û ev tiştê tosa me dîtin. Ew jî eger hene ne ji ber tenê siyasî belkû tu zanî ji ber wê rêkxirawa têrorîstî ê vêca em hewelatiyê me ê wisa dibînin ku sala bê jî nefsî ê meselê bîtin her di nav vê qeyranê de bîn ez xwe dibêjim hosanî ne çimku her rojeka di helê tin rojekanî dîv xwe re tînit ê ya ji min ve ez çi tiştê wisa pê çavê xwe nabînim çimku li dîv rêndiştinê siyasî Ez ê baruduxî baştir dibînim înşallah. Ane ya Xwedê. Belê. Em lanê siyasî bêne re xelkî bêne nav kertê taybet de. Carê bijîn eger em hind giringiyê bi lanê siyasî nedeyn, bijîn em giringiyê bi xwe bideyn, em xwe xwe çavdêriya xwe bikeyn. Tu bêjî baştir bît ku hikûmet me bi xwe dan ket. Ez xwe sal çi ciha nabînim eke hikûmet xwe li hawladî nekete xwe dan ez bêm hawladî neştin çi cara xwe bi xwe dan ketin. Vê gavê kargehekê vekeyn çendîn kes biçin li wêrê kar ken çêtirîn e ku hikûmet xwe dan ket yanî wek hizir tu çawa dibînî. Temam dirist e bes pa ê nisbet ê barudoxê me yê Iraqê bi giştî û bi şêweyekê taybet Kurdistanê Me ew îmkaniyat wisa yê mezin nîne ku em kargehê vekin ku bes ya ku dibêjin ya şexsî bi tenê bîtin. Nabêjim me te kargeh nînin bes pa ew in ku bi şêwê bicî kin. Heke tu bi berfirehî biçiyê tu bit hikmet jî harîkar bitin gel. Nabêjim me te îla hikmet me bi xwe dan ketin bes pa her çawa bit hikmet meselen ê pişkekî ji wê kargehê ya hikmetê bitin ê çavê xwe bide tê budcekî bide tê salane ku da bişêtin ê kargeheka firawan bête vekirin. Belê tu salanî zê çawa dibînî? Hizira te. Salanî hizira min ê aneya Xwedê ê dê saleka baş bîtin. Nabêjime te dê di mahîka qeyrana bit bes îşala dê salê çûyî baştir bîtin. Ew jî bi aneya Xwedê mezin e çi ku em bes ê ya xwe li dev fît bînîn. Em xwe nayîne pîviya ne çi hizba be û ne çi kesa be. Mamosta hawlatiyakî gotî em yê salêt kevin da dijîn. Yanî ev salêt hindêt nî. Kevin kirin. Yanî tu dibêjî bo çi kevin kirin? Yanî tu dirist dibêjî ku hikûmetê welê kir ku ev sala wisa kevin bibin yan jî me bi xwe wekû hawlatî welê kiriye? Pêşekî ez xêrhatina we dikim. Bawer ke ne mesele ew e ku me ku salet kevin em cayeka dînî dikê nebe. Her çende rastî me em di qeyraneka kî dibêjin ya dijwar de qeyran jî ew e ku wextê em şerê kî dibêjin dewleteka DAIŞ bikin ku dewleteka ki mezin e ku bi navê DAIŞ Her çend dê me qeyran hebin. Bes ser hindê ra jî heme kêmikasiyê teyn. Kêmikasî me yê teyn şilayê meselen madî ve, şilayê karebê ve, şilayê hemî tiştî ve. Bes vê rê hewlatî bû çi dibêjin. Bû nimûne em dibêjîn em xudanê xwe bîrê neftê ne û dibêjin mezintirîn bîrê neftê ku dinyayê de. Baş e me qeyranê teynê meselen madî me yê teynê karebê me yê teynê hemî tiştî. Xelkek bû çi wisa hizet dike ku salat notê ne noto yekê noto duyê ne. Ne gaz e, ne kareb e, yekî dibêje ne av e, ne tişt e. Meselen eve ye. Wekî dî elhamdulillah dibînî sekê bazarekê azad e û alema tê tu çî tu, alema kî dibêjin keyfê dibe tu, alema yê teyên şûlê xwe dike tu. Bes çi ye? Yanî ji layê aborî ve yanî heta hedekî ya piçekî berteng bûy. Belê, yanî tu dibînî dê 2017 ya çawa bî? Hizra min înşallah dê dumahî qeyran bin înşallah 2017 de înşallah dê berev xweşî veçîto înşallah dê berev rehetî veçîto û enî hindek dibêjin 2017 wekî 2016 bêt bes ez wisa nabînim înşallah wextê dumahîka DAIŞê hat înşallah dê vêrê hikûmeta me înşallah dê hindek kêk dibîn pêk hat nake nav xwe de ku gehne armancekê gehne hedefekê û înşallah dê bo me 2017 gelek xweş dibî ji 2016. Başek em pisyara ku dîtir bikin. Yani defme 2016 çû. Me bi tenê ji mare guhart mekire 2017 yan jî gorankarî kamil jiyana me de hat nekirin. İnşallah di 2017 ne ku ev tenê dê jimare te bû derkirin. İnşallah dê ekî dîf zanînê te heme İnşallah 2017 dê hema hemî te guherîn. Wextê dumahîka dewleteka kî gotî DAIŞ bît. Wextê em sekeynê ku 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 pêk hatina xwe da bêne kirin İnşallah İnşallah enê ez xwe bînim ez ê geş bînim İnşallah dê 2017 Gelek xweş dibe ji 2016. Bravo. 2016 çû 2017 carê tu bînî ev sala dê ya çawa bî? Rastî ev sala rast e me gelek qeyran û ev tişte dîtin. Înşallah sala 2017 ya bihêt ya dihat dê diyar bit ku dê dîrê qeyrana rastî tev 2017. Belê yani tu bînî dê ya dîrê qeyran bî? Taban. Bel du her sal bu salê ya ji min ve elim pêşkevtir lê didin siyasetdar piçek çêtir lê didin bo hawilatiyan. Baş e tu xwendkar î? Bele. Baş e eger em bi sereke dît kertê te yê xwendinê ji te bikin. Kertê te de em bijîn ew karê tu çûyê wekû xwendin çi qeyran tê de hebû wekû xwendkarek te çawa dît? Ya pirî qeyran bû bo nimûne nebûna kitêba bû bo nimûne nebûna mamosta nebûna gazê bû. Yanî te çend qeyran tu wî kertî de dîtin? Rastî di kertê me de me dît mamostayên me yanî gelek nexweşiyê dibînin. Ev bo me bi xwe gelek nexweş mamostayên me piya dadin çûn. Bo me bi xwe gelek nexweş bû. Gaz nebî, kitêb nebîn. Ev çi nema. Taban gelek. Te çi hîvî heye yanî bêjîn? Xwedê hîviya min xwe ew e ku miletê Kurd serbilind bît inşallah. 2017 ku ev dîrê qeyranan bînîn. Hema ve mûçeyê mamosta û pêşmerge hem ya temam e. Belê. Mam. Belê. 2017 2016 çû. Em ê 2017 de. 2017 belê. 2017 destpêka wê ye. Tu dibînî ev sala dê ya xweşiyê bî yan jî bijîn dê ştî 2016. Ez bînim reya min 2017 dê gelek xweş bû. Tu dê bi xweşiyê bî tu zina Xwedê Rebel Alemîn dê ser me bibarîn tu şêvekê baş û zina Xwedê ev qeyrane namî tu zina Xwedê yanî mirov mirov daîmen ya baş bi xwe deyn. Ne yani Xwedê wesab. Yani hebîn qeyran û tişt hebîn bes yani xelkekê xwe debrit kir yani Rebbil Alemî debrit kir em mehtil nedibîn isna Xwedê. Yani mirtah bû 2016. Xwedê biçekê heta hedekê mirtah heta hedekê ne mirtah ya. Ne mirtahî eger em bêjin çi bû mirtahî çi bû? Xwedê bohrabtir ji layenê iqtisadî ve û aborî ve û Şerê DAIŞ hema tişt wisa. Bel. Yani tu te bariyek he ku Zna Xwedê em bariya bi Xwedê baş bi zna Xwedê. Mirov daimen yani thiqeka baş bidit bidit nefsa xwe bidit layenê siyasî û hêviya me weş Xwedê Rebbil Alemîn van hemiya pêk bîn tu dilekî nerm ki dilê wan da xweş bit zna Xwedê dixweş bit. Belê bîneran em boçûna wergirîn her rasan bizanîn ka cere qeyrana darayî yan jî bêjîn 2016 de çi kar tê kirin hebû li ser kirîn û firotina bêjîn cil û berga jî sala 2016 em boçûnê cuda wergirîn. Bira tu çawanî? Serçava bira bi xêr hatî. Zor spas memnûn. Careke em pisyarekî bikin ji dîrî sersalê wan tiştan em bêjîn 2016 de carê çi qeyranê kartêkirin li karê heve kiriye. Sala 2016 de. Ekîd 2016 ne ne qeyranê kartêkirin li me bi tenê kiriye. Em bêjin li xelkê me hemî a kirî. Êkî ji wî xelkê jî em ên hema gelek kartêkirina li karê me jî hatiye kirin. Şûnê me gelekê sist bûy. Bas pa elhamdulillah heta heta radekê em şên îdara xwe bikin. Yani em bişîn 2016 çawa bû? Defte te çawa dî? 2016 min dî 2015 xweştir ji 2016 û ez dibînim jî 2016 de xweştir bî ji 2017 û îşala hosa jî nebî 2017 xweştir bî bes pa ez hosa dibînim. Boçî yanî te tu yê reş bînî heçe ku bi 2017 ji ber çi? Ekî çimkî em berê xwe deyne dewr û berê me hemî agir e. Daxiliya me bi xwe jî ne hintiya baş e. Îşala bigihîne netîceka baş û em em hez bikin yanî ne ku tenê jî hemî xelkê Kurd hez ket bigihîte miletê Kurd bigihîte hedefa xwe ya serekî ew jî dewletbûna Kurdî ye. Îşala em hemî dilxweşî ve di wê rojê bînîn û me ev hemî me hemî ev divêtin. Bes pa em bînîn ez bi xwe wek take kesekî Kurd bînim ev ev roje Bînin geleka dîr e. Çimkî dewruberê me hemî agirin û dewruberê me vê rojê nahêlin em gehîne hedefa xwe. 2016 xelkekî bijîn gazin der ser hebûn û digotî 2016 saleka pirê qeyran bû. Carê tu wekû hawlatiyek çawa dibînî? Rastî 2016 saleka pirê qeyran bû û saleka pir pirê alozî bû navbeyna ehzabê Kurdî jî de. Me hêviye û me emel heye înşallah 2017 Ev qeyrane jî nemînin. Heke xwe heta nemînin jî siz bibin wekî berê nemînin yanî baştir lê bên û ev ehzabe jî hemî bibine yek 2017 de bide saleka xweşî û û saleka dilvek û hemî şe'bê Kurdistanê. Belê eger em bijîn girîngî hind em mûçe û wan tiştan nedin yê ku hikûmetê vegirî de em girîngî kerdekê dî vedin ew jî kertê taybet. Tu bijî dêya çawa bî? Bo nimûne yanî çawa yanî? Bo nimûne kertekê taybet kar bikin me Kargehên mezin hebin, yê îmlaq me hebin û tê de kar kein û em girîngî mûçê hikûmetê nedin. Yanî em xwe bi xwe xudan kein. Ekîd ev jî ser hikûmetê wacib e van kerta veket û van miamela veket û ku xelk pê bikevte karî. Ev jî ser milêt hikûmetê nimîntin. Ma heke hikûmet vî şûlî neket çi eşxasa ev şiyane nînin ku kerta bînne vêrê û miamela bînne vêrê û yanî xelkek ser şûl ketin. Ev jî her ser milêt hikûmetê dimînîtin lazim hikûmet we biket. Belê. Belê dê 2017 inşallah tu dê çawa bînî? Xwedê 2017 wekî ez bînim barabtir hizbê nêzîkêk dibin û ev e qezeya Şingarê ji du mahî kat û înşallah dê baştir bît. Teweqeatên min înşallah dê baştir bît. Eger em pisyarê bikin bêjin 2016 çû û xelkî gelek gazde hebûn digotî 2016 saleka pirê qeyran bû. Carê te em bo çi nate wergirîn çawa bû te çawa dît? Wala ez xwe wekî fermanberek yanî ez têkî şiwana bûm yanî heke bêjim fermanber daremendê têkê bûn yanî van cora qeyrana û ez ê geşbînînim sala 2017 jî ev qeyrana çareser bin. Hêviya me ew e bes wekî ew we'dê hikmet didetin û didete fermanberê xwe didete xelkê xwe heta nû keçi şiwana nehatine cihbecêkirin. Boçî tu yê reşbînî bi 2017 yanî 2016 welê kir ku em reşbîn bîn? 2017 em çaverê bûn 2016 çareser bin her çareser nebûn. 2017 jî hêviya me ew e yanî heke bêjin çareseriya van kêş û hemiya êkbûna van hizba ye. Heke ev hizbe pêk bên bin bare dê hemî kêşên me çareser bin. Baş e eger em girîngiyê layênê xwe nedin yanî bêjîn em çavê me li mûçeyê nebît ka dê kengî mûçeyê me virêker em bêjîn em dê xwe kar kein dê ya çawa bît. Wala heke bêjin gelek cara hikmetê ev çende daye pêş yanî dibêjin heker em aboriya serbexwe em rabigehînîn. Yanî aboriya serbexwe ragihand hikmetê. Ve çi pê ve hat? Yanî hikmet deyndarê hemiya bû, deyndarê fermanbera bû, deyndarê kompanya bû. Yanî heke dibêjin heker em gehîne îtîfaqekê hekin gel hikmeta Iraqê ez dibêjim gelek baştir e. Belê berêzan di nava senterê parêzgeha Duhokê de boçûnê cuda hatine wergirtin. Hin ji hawlatiyan di reşbîn bûn, hin jî di geşbîn bûn. Bi hêviya wê çendê sala 2017 saleka pirî bextewerî û xêr û xweşî bît. Rêz û silavan qebûl kin, bimînin şad û bi xatir we.